Operasyona rêzgarkirina Mîsil ji destê teroristên Daeş demê zêdetir ji du heyvana dest pê kiriye û heta nu kes zêdetir ji sîhîr sadê ya wî bajarî şilaya Supaya Iraqê ve hatiye kontrolkirin. Pêşbînî dihêtekirin ew operasyona demekê zêdetir vekeşît. Ji wî demê bu hatiye destnîşankirin. Di wî çarçoveyê de Peymangeha Vekulînên Şerî ya Amerîkî raportek li ser şerê Mîsil belav kiriye. Digel berdewamîbûna operasyona kontrolkirina Mîsil ji destê teroristên Daeş hejmara qurbaniyan zêdetir dibît. Operasyonê jî pêtîvî rawanekirina hêzê zêdetir heye. Herwasa wê raportê ew çende jî diyar kir ku xavbûna operasyona li çend rojên borî de ji ber wê çendê bûye ku hejmareka zor ji welatiyên medenî bûyne qurbanî. Ji ber wê çendê li demê nûke de li nêrînên dî hene bû guhorîna taktîka operasyonê û zêdetir piştgirêdan bi hêrişên esmanî. Her çende operasyon bi xavî rêvet çît. Peymangeha Vekulînên Şerî ya Amerîkî aşkera kir ku rojbûna teroristên Daeş ji ber revanîkirînê û karînana welatiyan yên Mîsil ji layê Daeş ve wek metal wesa pêtîvî dihêtekirin ku hêzên Supaya Iraq lezê bikin di operasyona de ji bo rêzgarkirina wî bajarî ji destê teroristên Daeş. Ji bo dirêjkirina şerê Mîsil Hadî Amrî emîndarê giştî Rêxirawa Bedir ragihand. Şerê Mîsil dê vekêşît û pêtîvî bi demê û bêhnfirehiyê heye bû. Teekîd kir ku pêşrawî di astekê baş de ye û keş û hewa û sext yê rêgir nîne hem ber cihînana erkên wan ji derêxistina Daeş ji bajarê Mîsil. Şilayekê dî ve Maria Zakharov peyvdara Wezareta Derve ya Rûsya pêşwazî kir ku serkeftin ji layê Supaya Iraqê li beramber teroristên Daeş destxwe înan ya diyara. Rewşa Mîsil li demekê nêzik dê eklayî bît û hejî gotiniye ku hêzên Iraqî li mexwerê Rojhilat û Rojava û başûr û navenda bajarî di pêşrewiyê de nav. Di nava çend taxên bajarê Mîsil şer berdewam ew ji bo parastina giyanê welatiyan ji operasyona bi şêwekê xav birêvet çîn.